Serbarî hebûna 200 nesaxên nexweşiya telasîmyayê bi hemî cûrên xwe ve li sinûrê qezaya Akrê. Heya niha çû nexweşxaneyên taybet bo van nesaxan nehatine vekirin û kes û karên wana jî hem gileyî hem daxwazî hene. Em hêvîdarên cê me gelek teng e bo me mistişfekî xas ava kin bo me. Bo mesela fehsa hedîd jî heyvane bêjine me herine dihok fehsa hedîdî bo me bikin vêre me nînin. Yê zehmet e bo me tem çine dihok û bêne û carekî dî zehmet e. Ev tûj bûye ser nesaxiya xwe re kêm endam e û çaksaziyên hikûmetê ev çend meh e nehêlaye mûçeyê wî bigehe destê wî. Ratibê te la simey niye û yê me jê miewqî bû elhamdulillah ew jî birrî hikûmet fa çaksaziya çaksaziyan be me kird elhamdulillah me le dêr kird wela le mizgeft kird lêre yê te la simey got çênabît lêre jê miewqiyê birrî. Evan tûjbûyan sê daxwazî hene, vekirina nexweşxaneyeka taybet û Dabînkirina mûçeyên wan û alîkariya pişkinînên nûjdarî li Akrê. Dawa kirin hêşta tiştê di ecîze mutetewirtir bînin ka ev nisaxiye lê xilas bin yanî va meaneta nekin û hêvîdar im li hikûmetê yanî bo wî misteşfeka taybet bikin wekû hemû muhafaza û hemû ciha û hêvîdar im rastî eva nuka çend heyve meaşê wan hatine ev xwe çêkiriye Cab jî neka çêkirî an çênekirî em bêjin qeyran e. Bes berî nûke qeyran jî nebûye çêkirî çi caba wî nîne hîç sentek wel negirtî heta nûke. Berpirsê Komala Telasîmyayê li Akrê dibêje, Me hemî cûrên piştgiriyan li Akrê hene û krîza aborî jî nehêlaye projeyê avahiyekê taybet bo nexweşên telasîmyayê bikeve warê cih anînê de. Fehsê temam misteşfa me hey. Nisbeta avahî di plana misteşfa plana siha Akrê de bû. Digel kompaniya Kalî Giran ya ya berhemên neftê ku elasa sew bû me misteşfê bes ew bû. Ev qeyrana bi ser de hat ev tişta xir çû. Di vê rojê de çendîn diyarî û rêzgirtin bi kes û kar û tûjbûyên nesaxên telasîmyayê hatine bexşîn û Lê dûr ji diyariyan dixwazin pêtir xizmeta wan a bihê kirin û rêya wan bi temamî bihê kurt kirin û bêyî vegeriyan ji bo Dihokê bikarin çareseriyên mehane yên nexweşên xwe bikin. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.